Dem baş xuşkûbrayê hêja îro xeleka me şaxa Xabûr. Şaxa Xabûrê 15 kît e. Yek ji 10 şaxên helbesta Kurdiya re sin. Nimûneyekê em ê bi hev re pirçe bikin da em binasin çawa pirçe dibê û çawa tê danîn. Beytikên bêçar kevoka Persipî, Qumrî û Qaz tev binazî ber bi ezmanan bilavên tim şiyar. Perçebûna wê wiha ye. Beytikên bêçar kevoka Persipî, Qumrî û Qaz. Wek tê xuyakirin dirêj, kurt, dirêj, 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 kurt, dirêj, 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 kurt, dirêj, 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 kurt, dirêj. Ava bûye ev helbest ser çarîna ev çarînek di do, sê û sêyînek da wî. Sê çarîn û sêyînek. Tev binazî ber bi ezmanan bilavên tim şiyar. Hûnana malika pêşîn, cemê pêşîn divê bi helbest tev di wek vê hûnanê hûnandin di xêr û xweşiyê de bimînin ta xelekek din